Edilayê wera, xûşk û birayêd min e şîrin, şikir navê Xudan ra. Xudana te mecal dide, dîsa mîro xebera Xudê dikaran bibên. Ku derê wê Xudan bi devê biratiyê îro xeber de. Îro şikir be navê Xudan ra te Xudan her gav me sebir dike, hez dike. Xebera xwe îro digîne dilê me, heta em her roj hazir bin hatina wî de. Çimkî hatina Xudan gelo xwişk û birayê min e şîrin gele nêzîk e. Îro lazim e ez to hazir bim. Çawa Îsa bona te dehe qîzêt bikir got, kîjan pênc serwext bûn lê pênc na. Ew pênc jê serwext tevî derdenê xwe rûn jî hildan û kengê zeva hat ewna hazir bûn û ketnê de û derî hate dadadinê. Îro ew derê ezmana dadaynîne, îro diqem em divînata çi zemenî de em dijîn, giranîce dadayîne lê ezmana dadaynîne, îro ezmana vekirî ye. Xudan îro dahê te dibê, Xudan îro çi cor halî da bijî, çi coreyş to îro tê ber Xudan, Xudan îro te dibê û caba dahê te didê, dide. Bona wira xwişk û birayêt min, îro Xudan çi kiriye dilê min ez dixwazim du ca bixwînim em ê daha bikim. Hata Xudan rêberî me bike bi Rehê Pîroz. Bira me hîn ke, çimkî Rehê Pîroz nava me de ye, nava dilê me de ta her tiştî de Îsa ku hê qenc ez herim hata Rehê Pîroz bê. Îro ez û to dikarin hîn bin ij Xudan, ij Rehê wî, ij xebera wî. Bona wira ez û to xazilîn hata Xudan îro fikra me vekiriye. Çawa Îsa ji miriya rabû, ewî fikrê şagirtê xwe vekir wata nivîsara fehm bikin. Ewî da kifşata bona wî ça nivîsar bû ji qanûna Mûsa da, ji çiqa pêxember lêkir bûn bona Îsa, berî 700 sal bûyna Îsa, îdî pêxember lêkir bûn bona Kurê Xwedê hata wê bê ser vê dinê. Gelo xwişk û birayê çi ne? Bona re Îsa kengê ji miriya rabû, gelek şagirtê wî jî şik bûn û Îsa fikrê wan vekirata ewna nivîsara fehm bikin. Bona re em xazilî ne gelo xwişk û birayê çi ne? Nata em îro dikarin xebera Xwedê bibên. Îro gelek meriv nikarin jî çawa Îsa gote şagirtê xwe, Xazil li we, wata we re hakê dayînê, hûn sirrê Padşatê Ezmana we re hakê dayînê. Lê geleka re îro ne hakê dayînê. Bona re em xazilî ne, bên Xudan tu me re hê kûr veke û ew xebera xa te îro me em îro dibên, em îro dikarin fehm bikin ew xebera. Bona re em bona re ji gelek şikirî bidine Xudan. Bes li navê Xudan bidin. Heta Xudan îro xebera xwe digîne dilê me. Lê îro gele meriya re eva dadaye. Lê kê bixwaze Xudan wê veke. Îro ezman daday nîne, ezman vekiriye. Îsa milê bavê rastê rûniştiyê bona me lava nevçêtiyê dike. Bona were em xebera Xwedê heta dixwînin merivek hebû navê wî Zaxayo bû. Û Îsa em dixwîna te eyrê hey re yekî derbas biya, lê Zaxayo lê kiriye ez dixwazim bixwînim xeberê duda da, Lûka serê 19 xeberê duda, merivek dewletî hebû serwerê xercgira navê wî Zaxayo. Ewî dixwast ku Îsa bidîta ka ew kî ye lê dest alalatê nikaribû bidîta, çimkî bejnê de kin bû. Ew pêş de bezî rabû ser dereka hêjîrê stirîn wekî Îsa bibîne, çimkî ew hima li vir re derbas bûbûya. Û çaxê Îsa hate wî cî li jor nêhirî û gote wî, Zaxayo, zû bike li vir were xarê, çimkî ez gerekî îro mêvanê te bim. Zaxayo lezan jor de hate xarê û bi eşq û şa ew qebûl kir. Em dibînin xebera Xwedê hate em dixwînin, hate merivek hebû navê wî Zaxayo. Ew serwêrê xercgira bû, lê kirî ew merivekî gelekî dewletî bû, lê xaxa dixwast Îsa bidîta. Ewî gelo xwişk û birayê çi re em dixwînin çi de hewcê çi bû ew hewcê tiştekî nîbû lê nava dilê xwe de ewî didîta te her tişt vala ye didîta te ew giş pûç e çi wî heye ewî şabûn dilê xwe de nedidît bona wira ewî lezanta te Îsa bidîta ewî şem nekira te kêlekê wî çi bêjin çimkî geleka Zaxayo nas dikir çimkî ew serwêrê xercgira bû Gelo xwişk û birayê çîren bona wira kengî em xebera Xwedê dixwînin? Îsa bi nav Zaxayo nas dikir û kengî gihîşte wî cî, gote Zaxayo peya bes îro mêvanê te me û Zaxayo bi eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe de. Û kengê qebûl kir Îsa mala xwe de, Îsa wî re tiştek nego, got wata Zaxay ev tişta tu bê gihastinê yan vî corayê. Lê kengê Îsa emrê wî de eyan bû, hate mala wî, Ewî got, Kê min xapandiyê, ez ê li çar cara lê vegerînim. Û Îsa got, Ev mala xilasbûn dît. Şikir be navê Xudan re gelo xwişk û birayê çîran. Em emrê me de jî, meriv kengê cî dide Xudan dilê xwe de xebera wî Îsa cî dide Îsa, çimkî eyantiyê de em dixwînin lêkiriye vî coreyê, heta ber derê dilê me sekiniye ber dêrî û derî dixe, heger yek dengê wî bibê û derî veke ew ê bikeve hindir. Gelo xwişk û birayê çîran xazilî ye ew meriv, hata dengê rehê pîroz dibê, îro dengê Xudan dibê û îro dilê xwe vedike. Gelek pirs hene emrê me de û gelek cara meriv rastiya xwe digere û hemû pirsê xwe de dixwaze hata bêje ez rast im. Lê kengê meriv îro nimiz dibe ber Xudan, îro şaşa xwe nas dike, Xudan tê remê, çimkî lêkiriyata Xudan hizkirine û Xudan tevî wan şixul dike kîjan xwe şikestî dibînin û xwe gunekar dibînin. Îsa tem dixwînin lêkiriye Îsa xaxa ku ez nehatime bona rasta lê bona gunekara hatime. Ez nehatime hata gazî wana yê hata qenc in, lê ez hatime wana bona wana kîjan nexweş in. Çimkî yê nexweş hewcê heqîm e, nek yê qenc. Îro ew meriva ta hewcê Xudan e, bona wira îro em zanin kengê merivê nexweş diçin cem doxdir, ewa problema xwe divêje, nexweşiya xwe ta nevêje, doxdir nikare wî re dermanek bide yan çi coreyî bika te meriv qenc be. Isa jî Xudanê me, keng em îro tên halê xwe wî re gilî dikin, em dilê xwe vedikin ber wî dibên Xudan, tu min were remê îro gele pirsê min hene, îro gelek tişt hene te ez nikarim aza bim û Xudan yalê me dike û em lazim e bi dilê re vekirî ber Xudan bisenin û Xwedê wê rema xwe bike û qenc ke wê me aza ke, çimkî ew bona me xûn rê ser xaçê gelo xûşk û birayê çîran, ew herî zor e û dikare hemû pirsê me jî safî ke, bira daha Xwedê ser me be çawa emrê Zaxayo de bû, heta ewî bi eşq û şa Îsa qebûl kir mala xwe de. Ez bihar em gijî dixwazan te Îsa bê mala me, mêvanê me, lê îro Xudan milê Îsa milê bavê rastê rûniştiyê bona ve bona me lava neçêtiyê dike. Ew her gav me dibê em kenkê daha dikin, îro ezman vebûye. Ew alîkariyê me dike Îsa kurê Xwedê û çimkî ew zanekî masiyê me zane îro Problemê me zana sistyata me û dikare yalê me bike. Daha Xwedê bira ser me be gelo xwişk û birayê çîran. Em xebera Xwedê heta dixwînin cîkî mayîn awa lê kiriye Lûka serê 18 xeberê 13 û 14 lê kiriye heta du meriv ketine parsgahê daha bikin. Ewê fêrisî gelekî xwe rast didît Hemû pirsê xwe da û zivirî hate ser wî xeşgirî jî gote te ez mîna vî jî nîne. Digot ez ne zinêkar im, ne talankir im, gelo xwişk û birayê çîr im, em hate xebera Xwedê dixwînin, hate ev meriv her gav daha dikir, ewî dehek jî dida, her gav ber Xwedê bû û gote te ez mîna vî xercgirî jî nîne. Lê ewî xercgir em dibînin çawa daha dike, hate em dixwînin, Xeberê 13 û 14, Lê ewî xeşgir dûr sekinî bû, rûyê wî nedigirt li esmên jî binêriya. Sîngê xwe dixist û digot, Xadê min li min gunekarî, were remê. Ez we re dibêjim ku ewa hê rast hesabû çû mala xwe ne ku yê din. Çimkî kê xwe bilind bigire wê bê nimizkirinê, lê kî xwe nimiz bigire wê bê bilindkirinê. Xwişk û birayek min em xebera xwe dihata dixwînin, lê kirê bûne wî xercgir, divê wî rûyê wî jî nedigirt, li ezmên jî binêriya. Rê wî nedigirt esmê jî binêrdiya, ewî tenê sîngê xwe dixist û digot, Xuda min gunekarî were remê û xebera Xwedê de em dixwînin, eva şehadetî dê Xudan dide, ev xeberana Îsa gota te, ew hê rast hesabûyî çû ewî gunekar xercgir mala xwe nek ewî fêrisî hata xwe rast didît û digot ez mîna vî merivî jî nînim. Xwişk û birayt min bira Xuda qewatê bide me, bira Xuda me tijî ke, wate hemû pirsa îro xebera Xwedê hate eyan dibe emrê me de, bona wira xebera Xwedê me hîn dike ta em pêşê xwe ana nakin, em pêşê xwe bivînin gelo xwişk û birayt çiran kengê Îsa emrê Petrûs de ewî keremet kir, gele Mesîh girtin gelo xwişk û birayt çirin wira lêkiriye, hate Petrûs xaxa got Şimûn Petrûs, Dûrê min here Xudan, ez merivekî gunekar im. Lê Îsa gotê de netirse, tê bivî nêçîrvanêt meriva. Gelo xwişk û birayê çirem divîna te emrê Petrûs da te Îsa eyan bû, ewî keremet kir, ewî xwe gelekî gunekar dît. Gelo xwişk û birayê çîn û got dûrê min here. Lê Îsa tevî gunekara şixul dike. Îsa got netirse Petrûs, tê bivî nêçîrvanê ti meriva. Ew merivê te xwe gunekar divîne, ewê xwe nimiz divîne, Xwedê wana bilind dike. Çimkî vira lêkiriya te yê xwe nimiz dike Xudan bilind dike, lê yê xwe bilind dike Xudan wana nimiz dike. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî ezmana Xudan divîne emrê me, zane kîjan ya te bona keremeta xwe, bona rûmeta xwe wî bide xebatê, bona şixulê ya te Xwedê hazir kirê, wina ra îro lazim e ez û tu ber Xwedê bişkên, Xwedê keremê dide şikestiya gelo xwişk û birayê çîran. Bira daha Xwedê ser me be, hemû pirsê me ji ya te hene problem, Xwedê wê safî ke. Bona wira Îsa got, Werne ca me hemû yê westiyayî û bargiranî, bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Ew rehetî Xudan tenê dikare bide. Bona wira îro Îsa gazî me dike, Werne cem min, hemû yê westiyayî û bargiran. Ew merêva tela ne westiyayê ya jî dî westiyayî ye, ji emrê xwe Hemû problema ji vê dinê û Xudan gazî wan dike û Xudan dikare qewat ke te û ew şabûna ezmana têke dilê te, çimkî ew şabûna ezmana hata Xudan dide wa bê pere ye, meriv nikare peretî bikire, lê Zaxayo hemû hebûnka wî hebû, Hebû ew xaxa serwêrê qedrê wî jî digirtin, lê nava wî de şabûn tinebû, nawa wî de jîn tinebû û ewî şîrnaya Xwedê tam kir û got, Xudan, min kê xapandî ez ê çar cara lê vegerînim û Îsa got, Ev mal îro xilas bû, çimkî ew jî zara Birahîm e. Şikir be navê Xudan re, em pesnê navê Xudan didin gelo xwişk û birayê çîren. Û em îro bêne ber Xudan em ê daha bikin, bêjin Xudan, tu rêberî me bike îro, van roja de bira dayê te ser me be, dayê te ser bira zarê me be, mala me be û Xudan îro dide destê xwe dirêj dike û rema xwe me dike. Bona wira îro lazim e ez û tu em îro emrê xwe bivînin, xwe îro xwe ana nankin, bêjin Xudan em dixwazin bi te tije bin, em dixwazin haziriya te bivînin, Pêşiya me vate tu herî, çimkî ew e şivanê me yê qenc, ew me dive ber ve ava jînê. Îro lazim e ew ava temiz bixwin, ew ava jînê kîjan Xudan îro bê pere dide me, îro gazî dike, îro gele av hene, kîjan ne jînê nade, kîjan zelal nîne, kîjan temiz nîne, lê kîjan ew ava jînê Îsa dide, nava wê de şabûn heye, nava wê de edlayî heye, Nava wê de meriv pesnê navê Xudan dide, Bona wira bira diha Xwedê ser me be, qewat ke me Xudan va roja de, em ê na diha bikin, bira Xudan rêberî bike civîna îro, bira Xudan tevî me be dilê me de be, îro Xudan ij me dûr nîne, îro lazim e gazê wî kin, gazê wî kin ila ji me dûr nîne, lê wate bê gelo xwişk û birayê çîre, meriv wê xebera Xwedê jî bigere, lê ew xeber wê nikaribe bibêjî. Îro Xudan ev mecal daye. Wade he gote civîn jî gele cih nikarin tov bin jî lê îro cî hene. hene, em vira jî heta tov dibin îdî, em razîbûnê dine Xudan. Lê wade bê, ew her tişt wê bê dadanê. Îro bona necûhiya wade bê wate ew derî bê dadandinê û bona cûhiya wê bê vekirinê. Bona wira Xudan îro ew derê jînê, derê xilasbûnê la dana daye. Îro Xudan gazî dike, çawa watê Noy da bû, wade hatata Xwedê dada û nikaribûydî Gotina Noy derî veke û Noy got min derî danedaye lê Xudan dadaye. Bona wira îro lazim ez û tu pirsê xwe tevî Xudan safî ke. Bêjin Xudan ez îro ber te me, îro ez çi halî de me jî, îro çi gune, îro emrê min de çi şaşî ji hene, ez tême ber te û Xwedê dikare rehma xwe bike û keremeta xwe bike. Amîn. Em ê niha daha bikin. Şikir be navê te Reîs em pesnê navê te didin Xudan. Em razî ne ji te bona rem û kerema te, bona hezkirina te, bona ew cefê te ser xaçê kişand bona me gunekara Xudan. Em îro ber te ne Xudan, tu zanî emrê her yekê, tu zanî rabûn û rûştina her yekê Xudan. Bira destê te be emrê her yekê de, rema xwe bike van rojê xilasiyê de Xudan. Dahê te ser cimata te be, dahê te ser wan meriva be, benda be Xudan. Kîjan îro te digerin, îro kîjan rastiya te digerin. Tu eyan be her yekê de, emrê her yekê de Xudan. Tu keremeta xwe bike Xudan, çimkî tu gazî hemû mileta, hemû meriva dikî Xudan. Çimkî hîsa Xudan herik bona te baye Xudan. Hata te nas bikin, Çawa xilaskarê rehê xwe Xudan dayê te ser me be, va roja de te mê nêzîkê te bin, em dilê xwe ber te vekin, em şikirî dine te, te te xebera xwe me re vekiriye, te rastiya xwe me re vekiriye Xudan, dayê te ser cimata te be, dayê te ser me be Xudan, em pesnê navê te didin Xudan, dayê te ser xebera te be Xudan, va te xebera te cî bikire dilê her yekê de Xudan. Şikir be navê te re em pesnê navê te didin, em razîbûnê dine te. Bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û ka Rehê pîroz. Halêlûya. Amen. Bavê me esmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, çal ezmêne say ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me, Bibaxşîne deynêt me, çawa em dibaxşîne deyndarêt xwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke, çimkî padşatî qewat û rûmet ya te ne heta hetayê. Amîn.